Belê, niha manşet de hûn dibînin panoramaya Minbicê ev demeke dirêj e me behsa Minbicê nekiriye em ê îro behsa gelek tiştên Minbicê bikin. Ev çar hefte ne grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve navçeyên Eyn Îsa derdora Minbicê û hinek navçeyên Helebê topbaran dikin. Ew çekdarên ku topbaran dikin Tirkiyê li pişt wan e yanî Tirkiye alîkariya wan her awayî dike. Peran, sîlehan, lojîstîk. Di çend rojên derbasbûyî de jî çekdaran bêhtirî 30 rokêt avêtine gundên derdora Minbicê û ziyan gihandine navçeyên wê derê ku navçeyên sivîl in. Cîgirê Serokê Encûmena Leşkerî ya Minbicê Wedît Naha Şervan Derwêş ji peyamnêra me re got, gundê li ser sînor bi berdewamî têne topbarankirin, xelk jî têne kuştin, têne birîndarkirin. Hebûna Tirkiye û hebûna çekdaran xetereke gelekî mezin li ser wê deverê çêdike. Vîdeo wol me ji we re amade kiriye, panoramaya Minbicê em ê ji cografiya Minbicê dest pê bikin. Minbic li ku derê dikeve? Dibe ku ji bo hinek kesan cihê meraqê be bêguman. Bajarê Minbicê ser bi parêzgeha Helebê ve ye li bakurê Sûriyê 80 kîlometrî Dûrî Helebê ye Minbic, 30 kîlometran jî li rojavayê Çemê Furat e. Çemê Furat jî li di navbera Cerablus û Minbicê re Cerablus û Kobanê re diçe hûn dibînin Çemê Ferat e. Nêzîkî sînorê Tirkiyê yanî Minbic. Bajarekî yek ji bajarên mezin yên Sûrî bû li aliyê Çemê Furat yan jî li aliyê rojhilatê Sûrî. Demografiya Minbicê jî nas bikin. Li gorî amarên fermî yên hikûmeta Sûrî, xelkê Minbicê bi xwe berê derdora yanî berî ku krîz şer dest pê bike, berê derdora sed hezarî şînî Minbicê bû. Lê di dema şer de li navçeyên bakurê wî welatî koçberên navçeyên derdora Minbicê koçber bûn berê xwe dane bajêr, niha jî hejmara nifûsa wî bajar yani bajarê Minbicê gihîştiye nêzîkî 500,000 kes yanî nêzîkî nîv milyone kes li Minbicê dimînin. Pêkhateyên resen yên bajêr jî Kurd in, Ereb in, Çerkez in, hinek Tirkmen jî li wê derê hene. Lê piraniya xelkê Ereb in wê derê. Girîngiya Minbicê çawa ye? Bajarê Minbicê riyeke aborî, riyeke bazirganî, riyeke leşkerî ya stratejîk û gelekî girîng e li bakurê Sûrî. Ew bajar, bajar Helebê bi rojava û rojhilatê çemê Furat ve girê dide. Yanî xaleke wê ya stratejîk gelekî baş heye li wê derê. Xaleke bazirganî ya gelekî girîng e jî Minbic. Ji ber ku sê deriyên sînorî yên Minbicê hene ji bo bazirganiyê û veguhastina kel û pelan ew her sê derî têne bikaranîn. Du deriyên Um Dabat û Um Cilûd hene, ev jî du deriyên sereke yên bazirganiyê ne li gel navçeyên grûpên çekdar ên opozisyonê ne. Bi riya wan her du deriyan tişt ji Tirkiyê derbasî herêma Minbicê dibin. Deriyê deriyekî din jî heye jê re din deriyê Tayha li gel navçeyên hikûmeta Sûriyê ew derî vekiriye û bi riya wî derî jî hem kelûpel derbas dibin hem jî basên çûn û hatinê yên Şamê û Helebê di wê derê re derbas dibin yanî deriyekî gelekî girîng e. Çi hêz li Minbicê hene? Belkî ev ev bêguman gelekî girîng e. Hêzên Rûsî û Sûrî du hêzên sereke ne li Minbicê. Artêşa Sûrî û hêzên Rûsî li derveyî bajarê Minbicê hene hatine bicîkirin. Bingeha Erîma ya hêzên Rûsî li wê derê ye. Ew jî nêzîkî 12 kîlometran li rojavayê bajarê Minbicê ye. Derdora 50 heta 100 leşkerên Rûsan li wê deverê hene û her wiha bargeheke Rûsan li wir e ji bo Rûsa Minbic gelekî girîng e. Li wê navçeyê bi giştî derdora 300 hemû hev re yanî 300 leşkerên Rûs hene. Xal û hêzên Rûsî nuqteyên eskerî yên Rûsî li ser deverên sînorî hatine bicîkirin. Artêşa Sûrî jî li wir heye min got. Li çend navçeyên Minbicê belav bûne artêşa Sûrî li Erîma bicî bûne li ser xala sînorî. Li xalên di navbera gundan de hêzên Sûrî bicî bûne. Hejmara wan jî ne gelek e lê li gelek xal û deveran belav bûne. Bêhtir pişta xwe bi Rûsan girê didin Sûrî yanî hêzên Sûrî. Hêzeke din ya sereke li wê derê heye hem hêzên Amerîkî ne hem jî hêzên Sûriya Demokratîk in lê ew li ku derê ne? Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hêzên Amerîkî li Minbicê bi xwe. tune ne. Lê hêzên ser bi rêveberiya xweser ve li wê derê hene yanî bi navê Qesedê hêz li wir tune ne yan jî bi navê Amerîkiyan hêz li wir tune ne. Çi hene? Encûmena Leşkerî ya Minbicê li wê derê bi cî bûne lê ew jî encûmeneke ser bi hêzên Sûriya Demokratîk ve ne ku Amerîka piştgiriya wan dike. Niha ev peyvîneke me li gel fermandarekî wê hêzê hebû yanî Encûmena Leşkerî ya Minbicê. Grûpên çekdar. Em werin ser meseleya grûpên çekdar. Li ku derê hene ev grûpên çekdar? Çekdarên opozisyona Sûrî yên ser bi Tirkiyê ve li navçeyên Bakur û Bakurê Rojavayê Minbicê hatine bicîkirin. Li hêla li aliyê çemê Sicûr hene li wê derê têne dîtin. Ew jî çemekî cudakar e di navbera hêzan de li wê derê. Ev çemê Sicûr e hûn dibînin. Çemekî sereke ye li li Minbicê. 15 kîlometran li bakurê Minbicê ye. Çekdar nêzikî 15 kîlometran ji Minbicê dûr in yanî ne gelekî dûrî Minbicê ne. Bêhtirî 8000 çekdar li navçeyên derdora Minbicê û bakurê Helebê hatine bicîkirin bi taybetî. Li ku derê hene ew çekdar? Li Ezazê hene, li Babê hene û li Cerablusê hene. Ezaz, Bab û Cerablus yani di resmiyetê de çekdar hukm dikin lê Türk li piştin yani hem hêzên Tirkî li wê derê hene hem jî hêzên çekdaran li wê derê hene. Ew grûp ku li wê derê ne li seranserî çemê e, Sacûr hatine belavkirin û her demê jî xetereke gelekî cidî li ser Minbicê çê dikin. Kontrolkirina Minbicê jî bêguman gelekî girîng e. Dema şerê DAIŞ'ê me şerê dijî DAIŞ'ê me romal kir. Artêşa Azad ya Sûrî ya girêdayî opozisyonê 2014 de meha yekê Minbic xiste bin kontrola xwe. Piştre di heman salê de DAIŞ êriş kir û Minbic xiste bin destê xwe. Bêhtirî du salan Minbic di bin destê DAIŞ'ê de mabû. Di 12 meha heştan 2016 de Hêzên Sûriya Demokratîk HSD êriş kirin Minbic ji destê DAIŞ'ê derxistin. Û niha Minbic di warê eskerî de ji aliyê Encûmena Serbazî ya Minbicê ve tê îdarekirin. Destpêka sala 2017 Encûmena Leşkerî ya Minbicê hate avakirin û min got ji aliyê HSD û ji aliyê YPG ve şervanên wê encûmenê hatine perwerdekirin. Her wiha Encûmena Sivîl a Minbicê niha li wê derê heye. Di kar û barê îdarekirina bajarê Minbicê de ew encûmen pê radibe yanî bi kar û barê îdarekirinê Encûmena Sivîl ya Minbicê radibe. Ji dema ku Minbic ji destê DAIŞ'ê hatiye derxistin beşekî mezin yên artêşa Tirkiyê û yên grûpên çekdar beşekî mezin ji Minbicê xistine bin kontrola xwe û her demê xeterê li ser herêma Minbicê çêdikin.